Êm bi îtîqada me ê derketî ji derve ê vegerin wê kêm vegerin. Yanî nisba pir mezin wê li Ewropa bimînin. Ji ber gelek êş li vê de dîtin. Yanî ji roj roja xwe dizelimîn heta roja îro. Fe ne maqûl e yekî ji ber zilmê baz dabe û vegere. Li vê de her tişt mekbûl bû. Heta zimanê me em nikarîbûn pê biştexiliyana. Xetê sor li bin navê wan ketin û derketin. Ji feqîrtî baz dan. Xort hatin girtin, alem baz dan ji vê de. Ez dibînim êg vegere vê de gelekî kêm e nisbe. Ji ber li wê de dîtin eman heye, li wê de îhtîrama însan digire. Ême li vê de heta îhtîram nemayî di orta me de. Kesê ku ji Ewropa ji niv re vegere, veger vê de ke ez bawer nakim. Bi rastî kesê ku di wê de ke fetra pêşî tê binere wê bê ez ê vegerim û ez ê bêm û ez aciz im û ev ji tealiyê wilo. Bes ma mirûr li wext wek bê wê bes gi îqame stendin wed'ê wa xweş bû ez yeqîn nakim ji niv re vegerim. Vegerandina vegerin jî wê bên şixulê ziyara fetrak mueqet wê dîsi vegerin ji ber wed'ê vir nahemile û mesela wed'ê xweş bibe ji niv re wallah ez ne bawer im go ku wed'ê xweş bibe bes ma zalik go gi vegerandin hebe wê vegerandin gelekî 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 kêm be. Xwedê di raya me de ez dibêjim qismek wê vegere û wê gelek bimînin. Ji ber çi ê yanî ê giçûne wê wê xweşiyê bibînin, wê têkevin xweşiyê zehmet vedigerin. Bes qismek hinek hinek xurbetê nahemilîn ew însanana wê vegerin di raya me de. Bi nerîna me ê çû Ewropa û ev qa pere li xwe danîn venagere ji ber ku wê heta ku weda li vir bizebit wê ewaya jî merhelen zehmet li wê derkê xelas ke aneka tiştê tê zehmet têr derbas dibe heta bi cewê wir re bieqlime û xanîkî bistîne ya îqameyê bistîne heta wî çaxî wê heyatek xweştir bibîne wî çaxî nema vedigere Sûrî. Ji bo lo ez dibêjim wê nisbeya a êg vegere wê gelkî hindik be heg vegeriyan.